Hêzên Tirkiye karwaneke leşkerî nû derbasî Idlibê kir û ji destpêka Agirvestê ve taniha 2225 alavên leşkerî derbasî Sûriyê bûne. Devê ragihandina Agirvestê lêhîn jî hêzên Tirkiye dişandina karwanên leşkerî de bo Idlibê berdewam e li gorî Rewandgeha Sûriya Mafên Mirovan, derdora 35 alavên leşkerî Tirkî ji dergehê Keferlûsîn derbasî Bakurê Idlibê bûne û berêxwedana bingehên Tirkiye li deverê, ku bo yekê hejmara alavên leşkeriyên ji alê Tirkî ve ji destpêka Agirvestê gihiştiye 2225 alavên serbazî. Ji destpêka meha Sibatê ve û taniha hejmara alavên leşkerî û barhilgirên Tirkiyeyên derbasî devera kêmkirina asta şer bûne, li Bakurê Rojavayê Sûriyê gihiştiye 5630 barhilgir û alavên leşkerî. Herwiha hejmara leşkerên Tirkiyeyên ku derbasî Sûriyê bûne gihiştiye 10205 leşkerî. Di pêncî adara borê Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan civînek li gel Serokê Rûsyayê encam da. Di civînê de behsa rewşa Idlibê kirin û girjiya navbera rejîma Sûriye û Tirkiyê de. û yek ji xalên wê civînê ku Agirvest li deverê were kirin lê li gorî ku Rewandgeha Sûriya Mafên Mirovan belav kiriye, ew Agirvest piştî çend demijmêran ji ragihandina wê hat bin pêkirin û Tirkiye jî dişandina karwanên leşkerî de bo devera Agirvestê berdewam e.